Tebaşvanên hêja em li ser rêya Şeddadê ne ev bendê kontrolê herî Dawîd navera êzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Demkî de ye. Di van kêliyan de tê texmînkirin ku hejmarek ji dilgirtiyên ku di destê hikûmeta Demkî de golgorî peymana 29 Çeleyê bêne berdan. Berî çend kêliya parêzgerê Hesekê her wiha berpirsê asayişa Hesekê Siyamend Efrîn ketin rêya Şeddadê. Ev rêya ku em li ser rêya Şeddadê ne diyara ku wê li mêlebiyê hevdîtin bi dilgirtiyan e bêrkirin piştre wê ew dilgirtî îdî werin vê dira da ku radestî malbatên wan bikin. Li gorî hatiye ragihandin plana wan diyar e nêzî sed dilgirtî ew ê bêne berdan. Ji xwe jî destpêka peymana 29 Çelê heta vê kêliyê nêzî 1009 dilgirtî yên di destê hikûmeta Demkî de hatine berdan. Her çendî ku diyar e li gorî peymanê hikûmet tev nagere û ke bazaran li ser dilgirtiyan dike. Ev jî ji aliyên malbatên dilgirtiyan nerazîbûn rojane derdikeve holê. Spas.